Alo. تری تقریبا نزدیکی 16 17 نوع تری میتین و نوع تون زاركن كاموليا سلوبيا نوع ترينا فرنكسيا قلا نوع ميتين وتقريبا ابا هم عمري ما هميد فلاحتي بيتشوي مثلا سيفا تريا فلان كان دست تريكي سيف خوش تقول ما يو دست تريكي عمري ما هميد في فلاحتي بيتشو وهم بيفد مجيلينو منطقة مجد ديرين ويا منطقة بروري بالايا منطقة جديرة وريك جت نخوشن و بانزين جد جيران وهاتن وشنن ما بيجاب زحمت. خود تري تري ما تتسوكي بس سعر قيمة نين تندي تريش درفت تركات ايران سوريا برهمت ما فاشل چو فایده اینا گیری تا خدانه خدان جمعیت پی و دلنادن دستا بردن. هکر همی خسارتیه. کس استفاده جنوبی. شام خوش از دوبه چطور؟ میوانی حالا يعني كيف بله والله میوانی. از خەڵکی گوندی لینەڤۆمە زێرەوان ئیبراهیم حەسەن. من هەسەد مێشێت هینگڤینێت هەین. بەرهەمێ مەیێ هینگڤینی تقریبا ساڵانە 10 تانە حتا 8 تانە هەسەد مێشێت هینگڤینی منێت هەین. بەرهەمێ مە ژی هەمیێ جاترێیە یê منطقە چیایە. هینگڤینێ مە ژی چت ئاغلبە بۆ ji derve çit بۆ منطقە کوێت چت باسرا چت بۆ بەغداد چت. هینگڤینێ me ساڵانە ژی خودانێ تقریبا ئەم 10 تانە حتا 8 تانێت هینگڤینی بەرهەم تینی. هەلبەت ئەف پێشانگە پێشانگا ژمارە 15 و ڕێوەبەریە گشتیا چاندنê پێڕات بیتن. Ji bo pêşandana çendîn cûrê tirî ku ev sala gehiştîne nêzîkî 55 tixmên cûrî tirî herwesa jî 20 cûtyarên hingvînî jî tiriyê hingvînê xwe li vêre pêşandan. Giringiya van cûre pêşanga ew e ku em jî bi xelkî bidêne diyar kirin ku parêzgeha Duhokê parêzgeheke tişêtin nêzîkî 110 تخمên tirî yên here başin kwalitî û saxletên cîhanî tê de berhem bînîtin û kemiyeka gelek baş. Her wesa jî min vêt amacê pê bidim ku hingvînê me hingvînê Kurdistanê tebe jî Duhokê êş hingvînin êkemîne ser asê Kurdistanê. Ev pêşangeha welê diketin ku cûtyarê me baştirîn berhemê xwe bêtin nîşan bidin şeqilek bidet her wesa jî dibîte fursek yan jî delîve ku ev cûtyare ê ku du binyasın her wesa jî ew nîtirîn berhem û nîtirîn rêkê çandin her wesa nîtirîn tuxmên dest vehatîn. Lê ku diguhorin wek melumat, wek zanîn û wek pêşengeh. Ev hemî mifayên pêşangehê ne. Her wesa ev bû ma du sala ye kesatiyên here mezin ser astê desthilatdariya Herêma Kurdistanê tên qesta pêşengeha me dikin. Ev e wê çendê digehînîtin ku êdî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî girîngiyeka êkcar gelek mezin dete kertê çandinê. Her wesa piştevaniya wezaret û ew dezgahên çandinê diket, her wesa piştevaniya cotyarî diket ku bişêtin beremê xwe nîşa bidet, her wesa jî bo dîtina gelek rêka bo saxkirin û bazarkirina berhemê cotyarî.